Ev der Radyoya Dengê Gel e. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Belê ji Radyoya Dengê Gel bernameya Zanist û Teknolojiya dem başgudarên hêja em ê di her bernameyekî xwe de em hewl didin agahiyên nû yên zanist û teknolojiya bi we re parve bikin. Bernameya Zanist û Teknolojiya dest pê dike. Di bernameya me ya îro de ev agahî û mijar hene. Em ê vê heftê ji nirxandinê Rêber Apo di derbarê jineolojiyê de beşa pêncemîn pêşkêş bikin. Beşa pêncemîn li ser çareserkirina pirsgirêkên civakî ye. Mijara duyemîn jî em ê îro ji lêkolîna rûpelên veşartî yên dîrokê beşa çaremîn pêşkêş bikin. Mijara siyemîn jî bahoza tozê li Erebistana Siûdiyê mîna dîwareke dihat xuyakirin û li medya dîjîtal jî dîmenên vê bahozê hatin parvekirin. Mijara çaremîn jî di derbarê ajaleke deryayî bi navê Mantis Shrimp e agahiyên balkêş hene. Mijara herî dawî jî keştiya ezmanî ji Yekîtiya Sovyetê berê maye di rojên pêş de tê payîn ku bikeve li ser rûyê erdê. Bernameya Zanist û Teknolojiye dewam dike bi me re bin. Belê em ê vê heftê jî ji nirxandinên Rêber Apo a derbarê jineolojiyê de beşa pêncemîn pêşkêş bikin. Beşa pêncemîn li ser çareserkirina pirsgirêkên civakî ye. Çareserkirina pirsgirêkên civakî, Kengî mirov hewl dide pirsgirêkên civakî çareser bike, divê mirov hûr û kûr li ser diyardeya jinê bifikire. Ji bo hewldanên wekhevî û azadiyê jiyana jinê bike çavkanî û ev yek divê hem bingehê rêbaza lêkolînê û hem jî bingehê hewldanên zanistî, exlaqî û estetîk ên hevgirtî be. Rêbazeke lêkolînê ya rastiya jinê bêpar, têkoşîneke azadî û wekheviyê ya jinê nexe navenda xwe, nikare bigihêje heqîqetê, nikare azadî û wekheviyê pêk bîne. Divê jin wek kurtasiya sîstemê were dîtin û wisa were analîzkirin. Civaka kapîtalîst çawa lûtke û dewama civakên berê yên mêtinger e, jin jî bandora koleyê ya van hemû sîsteman li asta herî jor dijî. Eger em heta jina cendereya mitîngerî û zordestiya civaka dewletparêz û hiyerarşîk a herî kevn û dijwar de derbas bûye û şêweyek danê fêm nekin, em nikarin civakê rast rave û terîf bikin. Ji bo koletiya etnîk, netew û çînî rast were fêmkirin, hewceye jin rast were terîfkirin. Tevî ku kir di çiwal de hilnedihat jî, sosyolojiyê di dawiya çareyeka sedsala bîstan de hindek be jî li ser mijara jinê hewl da hin lêkolînan bike. Tevgera femînîst karîbûye hewîrdorê şer, texrîbên xeternak ên îqtîdarê, dîrok û karaktera cinsiyetparêza serdest bide girandin. Ev nuqte bi xwe jî di serî de ilmên civakî yên diviyabû objektîv bin, karaktera cinsiyetparêz a hemû ilman nîşan dide. Ilim cinsiyetparêz e. Windabûna jinê, dîroka şaristaniyê di heman demê de dîroka windakirin û windabûna jinê ye. Ev dîrok bi xweda û bendeyên xwe ve, bi perwerdar, hukimdar û rajê, tebe, ên xwe ve, her wisa bi aborî, zanist û hunera xwe ve, dîrokeke wisa ye ku tê de kesayetiya serwer a zilam zexm bûye. Lewra windakirin û windabûna jinê bi navê civakê ketin û windakirina mezin e. Civaka zayendperest encama vê ketin û windakirinê ye. Zilamê zayendperest dema serweriya xwe ya civakî li ser jinê ava dike, ewqas dilbijok, bêşteh e ku her cure mizij temasê dike pêşaniyeke serweriyê. Her tim têkiliya serwerî hatiye barkirin li diyardeyeke biyolojîk weke têkiliya zayendî. Zilam qet ji bîr nake ku li ser jinê bi hawaya serkeftinê mizişa zayendî, temasa cinsî çêkiriye. Pir eşkere ye bê ka pêwendiya zayendî û desthilatî di nava civakê de çawa bandorker e. Rastiyeke sosyolojîk e ku tew di roja me ya îro de jî her zilam li ser jinê xwedî mafên bêhejmar e. Mafê kuştinê jî tê de. Van mafan her roj têne karanîn. Têkilî bi piraniya raser di karakterên tacîz û tecawizê de ne. Diviya bû serwextbûna li tevahiya naverok û şêweyên asta kuletiyê ya ku bi hezarê salan bi aqil û destê mêrê. mêtînkar û zordest ketiye jiyana jinê, bibûya gava pêşî ya sosyolojiya rastiyan. Ji ber ku şêweyê mêtînkarî û koletiya di vê qadê de prototîpa tevahiya şêwegirtinên mêtînkarî û koletiya civakî ye. Berovajiyê vê jî rast e. Têkoşîna wekhevî û azadiyê û asta destketiyên vê têkoşînê li dijî mêtênkarî û koletiya xistina nava jiyana jinê bingehê têkoşîna wekhevî û azadiya li dijî mêtênkarî û koletiya di her qada civakî de ye. Têkoşîna azadî û wekheviyê di dîroka şaristaniyê û modernîteya kapîtalîst de li ser bingehekî rast pêş nakeve û rê li ber serketineke bihêz venake. Sedema bingehîn a vê yekê ew e, zêhniyet û saziyên mêtînkarî û koletiya şêwedanê û xistina nava jiyana jinê baş nehatiye fêhmkirin û têkoşîna li dijî wan weke bingeh nehatiye dîtin. Çawa ku dibêjin, masî ji serî ve genî dibe, wexta ku bingeh rast û dirust neyê danîn, avahiya were lêkirin wê di lerezeke biçûk de xirab bibe. Di dîrokê û roja me ya îro de bê hejmar mînakên vê rastiyê hene. Azadkirina cîhana jinê ya herî baş ew e ku ji bo azadkirina cîhana jinê, jin bi xwe mejiyê xwe yê hissî û mejiyê analîtîk bi hev re bixebitîne û pêk bîne. Divê jin mîtolojî, felsefe, dîn û zanistê ji nû ve li gor xwe di ber çavan re derbas bike, bi mejiyê xwe yê xweser û azad şîrove bike û bixe pratîkê. Eger mirov bi mejiyê jinê nêzî tewrî û pratîkê bibe, dikare bigihêje dinyayek nêzî xwezayê, aştiyane, azadîxwaz û wekhevîxwaz a bi jiyaneke bedewî barkirî. Di dîroka cîhanê de jî û di dîroka Kurdistanê bi taybetî gelek rûpelên veşartî heye. Lêkolîna me di derbarê beş beş em ji van ji van lêkolînan pêşkêş dikin. Di beşa çaremîn de em ê li ser sembolan, rastiya sembolan û girêdana wê bi dîroka Kurdistanê de, sembola roj û ronahiyê em ê li ser wê rawestin. Di derbarê mijarê de dosyaya me heye. Rûpelên veşartî yên dîrokê beşa çaremîn. Li vir dervî beşên din ên hatine weşandin, di vî beşî de girîngî li ser wateya sembolan û girêdana wan a dîrokî bê rawestandin. Gotina roj an ronahî ji bo mirovên kevana zêrîn ango Kurdistanê xwedî pir wateyekî cuda ye. Ev gotin di hiş û hestên mirovan de hûr bûye. Çaxa zarok ji dayik dibin kevireke bi navê çavşîn ango kevirê çavînkê bi zarokan ve dikin. Ji bo ku zarok ji qede û beleyan werin parastin. Çav xwe ji ber ku ji ronahiyê hatiye loma ew bi wateyekî tê wateya pîroziya rojê ye. Baweriya bi hêza rojê yek ji baweriyên herî kevn ne tenê li Kevana Zêrîn lê belê li tevayî cîhanê tê naskirin. Roj di jiyana mirovan de germahî û çavkaniyeke enerjiyê ye. Ji bo ruh û ramanê tê wateya ronakbîrî, zanyarî û gihiştina rastiya bûyeran e. Belkî hin pirs bêne bala mirovan çi girêdana vê meselê bi mijarên beşên din ên rûpelên veşartî ve heye. Lê ji baweriyên mirovan hin têgihîn, rengê rêbaz û têkiliyên mirovan jiyana mirovan di dîrokê de diyar dikin. Li Ruha, Girê Xerabreşkê an bi navê tirkî Göbekli Tepe ev şûnewarê dîrokî serê zanyarên dîrokê û arkeologan matmayî hiştiye. Di beşên beriya niha me Hin nirxandinên derbarê vê şûnewarê dîrokî anîbû ziman. Her çiqas ev agahî têr û tijî nebin jî lê mirov dikare fereh bike û jê encama ku tê xwestin derxîne. Ji vê bûyera dîrokî tişta ku diyar dibe ku mirovên wê serdemê wê çaxê an ku zêdetirî 11,000 sal berî zayînê li ser gerestêran heyv û rojê pir fikirîne û şopandine. 12 stûn sembolên meh û saetên rojê ne. Ji hêlekî din ve dema mirov li vê wêneyê dinere ev rastî derdikeve holê. Ji ber ku mirovên wê demê bi germahiya rojê ve xwe germ dikirin, bi hilatina rojê re hişyar dibin, kar û barên xwe dikirin, çavên wan tim li rojê bû. Ji ber vê ewqasî pîroz bû û giringiyê didan rojê. Awayê vê perestgehê cih û pîvanên endazyariyê ku li gorî wê ev ava bûye, li gorî hilatin û avabûna rojê ye. Ne şaş e ku wer ziman, mirovên wê demê hewl didan bi avahiyên xwe xwe bêtir nêzîkî rojê bikin, bi ruh û hizrên xwe ve xwe nêzîkî rojê bikin. Balkêş e ku mirov piştî 8000 sal dikare li Misra kevin, bandora vê baweriyê li ser avakirina pîramîdên Misrê pir xurt û zelal bibîne. Wêneyekê ji van wêneyên perestgeha Misirî ev girêdana dîrokî di navbera her du cihan li ber çavan radixe. Di beşên ji beriya vî beşî de hate gotin ku nivîsa hîroglofî ne li Misirê hatiye dîtin, di rastiya xwe de Hûrît li Girê Xerebreşkê li ser her kevirekî neqş kirine. Ev nerîn wê nerînên gelek arkolog û zanyarên misirolog tevan biguhere. Ne şaş e mirov avakirina pîramîdên Misirî vegerîne Girê Xerebreşkê ango Göbekli Tepe. Eger ti hawirdora stûnan perestgeha Ruhayê çend xet bikişîne heta stûna navîn a herî mezin wê rengê pîramîdê li ber çavan xuya bibe. Mirov dikare bêje ne rasthatinek e. Li vir mirov dikare berê xwe bide çavkaniya ronahî û rastiya paraznameya Rêberê Jiyara Demokratîk û çend hevok ên wî bîne ziman û bi vî beşî bi vê nirxandinê bi dawî bike. Rêber Apo wiha dinirxîne, Dîroknas her çiqasî di çerçeveya avahiya jeobiolojîk a Afrîqayê de pêşbînî dikin ku zimanê sembolan beriya serdema qeşayî ya dawî derdora 100,000 sal berî zayînê pêk hatibî jî şoreşa rastî ya zimanê sembolan girêdayî avahiya jeobiyolojîk a Rojhilata Navîn piştî serdema qeşayî ya dawî li derdora 20,000 sal berî zayînê pêk hatiye. Di vê mijarê de zanyar hem fikir in. Xala duyemîn, şoreşa mezin a zimanê sembolan li ser avahiya jeobiyolojîk a sîstema çiyayên Toros-Zagrosan komên sîstema qabîleyên Aryanîk pêk hatiye ku weke koma Hindo-Ewropî jî têne binavkirin û ev yek jî dîsa di xebatên antropolojîk etnîkî û çavdêriyên dîrokî ne zelaltir hatiye piştrastkirin. Rola vê komê di şoreşa bajar û cotkariyê de jî sereke ye ku ev jî xisleteke girîng a van rastiyên piştrastkirî ye. Li Erebistana Siûdî li ser medya dîjîtal dîmenên balkêş hatibûn parvekirin ji beriya du hefteyan Mijara van dîmenan tê gotin ku bi bagereke tozê rû daye li vê herêmê navê bûyerê dîwarê tozê lê hatiye kirin. Ev bûyer li herêma El Qesîm rû daye. Zanyarên meteorolojiyê dibêjin ku ev bager ji ber hîma hilma sar û ji ewrên bilind derdikeve û li rûyê erdê dide. Bê bi paneyê belav dibe û bagereke tozê zêde bi xwe re tîne û çêdike. Akademîsyenê Siûdî Abdullah El Mesned jî dibêje, Mamosteyê berê yê Zanîngeha El Qesîm û cîgirê Saziya Meteorolojî û Avahiyê ya Siûdî Erebîstanê dîmenên ku mîna gotine hatine parvekirin, Ji beriya niha El Mesned sedema vê bûyerê ku bi giraniya hilmê ya ji ewran û çawa li rûyê erdê dide û dibe bager û pîvanên wê yên fîzîkî jî aniye ziman. Di encama vê bagerê de dîwareke ji tozê çêdibe. Hate gotin ku bi bilindahiya vê dîwarê ji tozê heta 300 metre heta 2000 metre diçe dikare here. Abdullah El Mesned dibêje ku ev bayê bagerê dikare ji 50 dest pê bike û heta 100 kîlometre di saetê de leza wê here. Yek ji kêzikên derya ku herî balkêş û hêz xwedî hêzeke ku ne ji rêzê ve tê dîtin, navê wê Mantis shrimp bi navê latînî tê gotin ku wek hespê pêxember ê deryayê ye. Ev ajelaye ajeleke balkêş e ku bi navê Mantis shrimp an Mantis qredis jî tê naskirin. Ev ji kategoriya kevjal û kêzikên movîkî yên din in. Ev kêzika bi îngilîzî bi navê Mantis shrimp tê zanîn li okyanosên Hindî û Pasîfîk dijî. Lê belê ewqasî ev zindî balkêş e û hêzekê wê ya nejrêzî ve heye. Xwedî asteke dîtina çavên pir bi lez û bi hêz, dikare bi hesanî pêlên ronahiyê yên ajelên din nabînin bibîne. Herwiha dirêjbûna wê. Dirêjbûna vê zindiyê heta 18 santîmetre dikare biçe, çavên wî şîn in, rengên wî jî di navbera şîn û sor û kesk diçin. Tê gotin ev dikare peqpeqokên germ bavêje masî û kêzikên din ên deryayê bi germahiya ku ji germahiya ser rûya rojê zêdetir e. Ev peqpeqokê ku li kîjan ajelî bikeve yekser dikare bikuje. Ne tenê vê kêzika xwediyê van taybetmendiyan e, bi qasî xwe jî xwedî hêzeke pir bi bandor e. Eger bi destê xwe li masiyekê bi kulmê xwe lê bide dikare hestiyê kîjan ajelî bibe dikare bişkîne, yekser jî dikare bikuje. Ji lewra ew nêçîra xwe wiha dike. Xwe li paş keviran deryayî vedişêre, dema masî an çi ajelekî deryayî ên din bibîne, hema êrîş dike û bilez ya peqpeqoka ku bi germahiyê bi destê xwe jî çêdike û bi kulma xwe jî lê dixe dikuje. Belê niha jî Belê niha jî mijara di rojê de rojevê de em dizanin ji sala 1972 duyan de û vir ve Keştiyeke ezmanî ku Xwedê giravê dihat payîn biçe arbîda ew orbîda derdora Jupîterê û Vînusê jî lê belê neçû ji wê demahanê de arze girtiye û ew li dora erdê asê maye. Astronotên ê Rûsî dibêjin tê payîn ku di van rojên pêşiya me de ev keştiya ezmanî parçe parçe Bikeve ser rûyê erdê. Di derbarê mijarê de dosyaya me heye. Bernameya fezayî ya Sovyetê Kozmos 482 amade ye ku di rojên pêş de vegere erdê. Piştî ku 53 salan di roteya nizm a li derdora erdê derbas kir. Ev berhem ku di 31 Adara 1972 de ji binkeya Baykanûr a li Kazexistanê di rokêta Molînya 8 Ke 78 me ya hatibû destpêkirin di misyonekî de bû ku îhtîmaleke mezin armanc ew bû ku bigihîje gerstêroka Vînusê. Lê belê têkçûneke teknîkî di demjimêra destpêkirina vê projeyê de bû sedem neserkeftina wê û xistina wê di riyekê nav gerestêrokê de û ew li dora erdê asê ma û wekî malpera Science Alert a lêkolînên zanistî diyar dike. Tê bawerkirin ku Kozmos 482 duyan cêwiyê berhema serkeftî ya Venera 8 bû ku çar roj beriya wê hatibû destpêkirin. Tevî vê yekê bernameya fezayî ya Sovyetê di wê demê de di derbarê têkçûnê de bêdeng ma û ji ber vê yekê jî Kozmos 482 duan bi tenê bi navê Kozmos de hate naskirin, bêyî daxuyaniyeke fermî di derbarê xwezaya wê an têkçûna wê ya teknîkî de a vê misyonê ti agahî were dayîn. Pisporê şopandina satelaytan Marco Langbroek di axaftina xwe ya di derbarê vê bûyerê de dibêje ji ber ku ev yekeyeke daketinê ye ku hatiye sêwirandin ku li ber derbasbûna atmosferê gerestêroka Vînusê bisekine, Îhtîmal heye ku ew bi saxlemî ji nû ve ketina atmosfera erdê rizgar bibe. Wî destnîşan kir ku xwezaya neasayî ya ji nû ve ketina pêşbîniyan zêdetir tevlîhev dike û wiha diyar kir ku di wê rewşê de gelek faktorên nenas hene, di nava wan de ew e ku ji nû ve ketinê dê dirêj û bû goşeyeke rokal be li gel faktora Pîrbûna laş. Hinek parçeyên wesayîtê a ezmanî piştî di destpêkirina berê beriyê xwe hinek parçeyên vê keştiya ezmanî piştî berê xwe dabûn atmosferê û hin ji wan jî di sisê Nîsana 1972 de li ser Zelenda Nû ketine silîndrek sûtemeniyê li herêma Ashburtonê hate dîtin û ev yek xwezaya vê keştiya ezmanî û çavkaniya wê ya Sovyetê piştrast kir. Bara mayî ya ku di orbîdê de yê digere nêzî 500 kîlogram e ku ev giraniyeke kêm e li gor wesayîtên din ên ku berê xwe dane erdê û vegeriyane erdê. Lê tevî ku vegera pêşbînkirî bê kontrol e, pispor tekez dikin ku xeteriya li ser niştecihan pir kêm e, ji ber ku tê pêşbînkirin ku ev keştiya ezmanî di atmosferê de parçe bi parçe bibe an jî li herêmên bê mirov di navbera xetên firehiyê yên 52 bakur û 52 başûr de bikeve. Hêjayî gotinê ku ev veger di demekê de ku di orbîda nizm de a erdê digere û asê maye û li wan dera jî gelek keştî û setlaytên qelebalix hene. Lê ev bûyer ji bo çavdêran ê ezmanan fersendeke kêm e ku bermahiyên misyoneke ji ser dema şerê sar bibînin ku kêliyeke dawî ya rûyîtiya xwe ya ku zêdetirî nîv sedsalê dom kirî de asoya ronî dike û di dawiya agirîn a muhtemel de ku eleqeyeke çavdêr û pisporên ê cîhanî bikişîne ser xwe. Belê em hatin dawiya bernameya zanist û teknolojî heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bernameya zanist û teknolojiyê.